Li Helebê firokeyên rejîmê taxa Beyat bi mûşekên fîl topbaran kirin û hate zanîn ku çar sivîlan jiyana xwe ji dest dan. Her wiha li gundewarê Helebê pevçûnên tund di navbera Artêşa Azad û hêzên rejîmê de li derdora Mecbel rû dan. Hevdem Artêşa Azad bargehên rejîmê li Til El-Birêj bi mûşekên armanc kirin. Di heman demê de pevçûnên tund di navbera Artêşa Azad û rêxistina DAIŞ'ê li Til Malê derketin holê. قررنا نحن فرقة الحمزة. Li Der'ayê ketîbeyên leşkerî yên li parêzgehê dane diyarkirin ku hemû ketîbeyên li bajêr hêzeke herî mezin di bin navê Artêşa Yekemîn ava kirin. Her wiha û hate zanîn ku ew artêşê di bin serokatiya Kolonêl Sabir Sefer de ye û hate zanîn ku hejmara wê artêşê 10,000 leşker in. Li Quneytrayê çalakvanan dane diyarkirin ku pevçûnên tund di navbera Artêşa Azad û hêzên rejîmê de li bajarokê Himêdiyê derketin holê. Her wiha hate diyarkirin ku pevçûnên tund di navbera Artêşa Azad û hêzên rejîmê de li Til Bezaq rû dan. Di heman demê de Artêşa Azad kemînek ji leşkerên rejîmê re li bajarokê Ofaniyan vedan û di encamê de hejmarek ji leşkerên rejîmê hatin kuştin û birîndar ketin. Li Dêrezor pevçûnên tund di navbera rêxistina DAIŞ'ê û hêzên rejîmê de li Hiwêcet Segir qewimîn. Her wiha rêxistina DAIŞ'ê belferxaniya leşkerî bi mûşekan armanc kirin. Di heman demê de hêzên rejîmê taxên El Cebîl û El Emmal bi avêştokê topbaran kirin û firokên rejîmê jî derdora belferxaniya leşkerî topbaran kirin. Li gundewarê Hemayê Artêşa Azad bargehên rejîmê li bajarokê Şetha û Ez-Ziyara bi mûşekên giran armanc kirin û hate zanîn ku gelek ziyan gihandin hêzên rejîmê. Her wiha ev yek hat pêştî ku hêzên rejîmê bajarê Keferzeyta û Letamna û bajarokê El Zeka bi bêtirî 6 êrîşên azîmanî topbaran kirin.